Îsal ji ber temamnebûna projeyê bingehê wergirtina germî li Akrê, berhemê germê cotyarên sinorê vê qezayê nehate wergirtin û cotyaran jî bi neçarî ve berhemê germê xwe wek salên borî dibine sayloa şêxan. Qeza Akrê û qezayeke dewlemendîn ji layê giştûkalî we, layê genimî we em qezayeke dewlemendîn heta wi gawê me heta wi gawê me çi tişt niye ku em beyn dexlê xwe selim bigeyn. We ya hatiye çêkirin binaxekê hatiye çêkirin ji li Akrê bes xilas nebî heta nû ke em dawa li hikûmetê dikin me zûtirîn wext xilas biket me li arîşê sal wê wekete we çiko Mesrefê me dernayînî. Ew hende sal em beyne şêxa bes qeza akirî hende sal e çu sal yo ne kiriye we ne çêkirî ne kiriye we heta noke mana bo felahe gelek zehmet bî pişt hingî jî ew hende sal e 2014 2015 2016 parê felahe yî gelekî mexdûr e niye. Tê de yanî sulesekî felahê gelekî mexdûr e. Daxwaz dikin bê to kirin wekû wekû ew ê dexlê me bi xwe nêzîk bin beyne sayloa xwe û ne şêxa rêke dûr e pare zêde ji me stînin seyarê kirê loriya ew zêde ji me stînin. Heke hat bi akrê rexme mentîqa me bî dexlê xwe de bin selim keyin em jî tu bayî alemê. Endamekê Lijna Çandinê li Civata Parêzgeha Duhokê dibêje, Yek ji egerên temamnebûna vê projeyê vedigeritin ji bo nebûna stafê birêvebirina vê bingeheyê. Eger zîtir hatiba yanî cîbecîkirina ew proje ekî dihate welgirtin. Ew jî gîrûbûna wê çend eger hebîn. Egerê serekî egerên darayî bîn. Sebebekî serekî bî bo ku ew proje zîtir nehête cîbecîkirin. Egerê dîtir wextê Bingehên ku sal û têne duristkirin pêwîstî bi karmendayê hew kesanê di bisporê hev taybetî barê taqîkirinê dayan ku muxteberata de bo teqîmkirina germ e. Stafekî em şên bêjin yê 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 karê jî tu yê ku tê de kar bikin. Herçende biryar bû îsal bingehê wergirtina germî li nahya Girdesên ya ser bi qezaya Akrê ve bihête temamkirin û genim li cotêran bihête wergirtin. Lê îsal jî ev prose li vî bingehî nehate encamdan û cotyaran jî bi neçarî ve pareyekî zor dimezêxin heya berhemê germê xwe dibene Sayloa Şêxan. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akrê.